Me berê xwe bidine Mêrdînê. Ji Ewropayê vegeriyan û dest bi jiyaneke nû kirin. Malbatên ku hatin Eynverteya Midyadê ji xwe re sîteyeke nû û modern çêkirin. Ji bo vekirina sîteyê jî merasîmek hat organîzekirin. 50 sal berê koç kiribûn. Piştî demeke dirêj dîsa vegeriyan û hatin gundê xwe. Li virê dest bi jiyaneke nû kirin. Ji bo wê jî ewilî xaniyên nû çêkirin. Pêşî em hatine welatê xwe, eva bûye 50 sal em ji vir derket bûn. Vêca me em vegerine mala xwe. Em gelek kêfxweş in û em welatê xwe dihebênin. Ev der Eyvertiya Midyatê ye. Van salan gelek malbatên Suryan ên ku ji ber hin sedeman çûbûn Ewropayê vedigerin gund. Bi vegerê re ji xwe re bi kevirên herêmê xaniyên nû çêdikin. Wextê ku hatibûna Ewropa ev xelkê me em digirîn çima gundê me me hiştin û em çûne. Niha em hatin we xaniya me çêkir Tev yanî dilê me xweşbûyî ye. Em gelek kêfxweş in. Hesretê me eva 50 sal em ji gundê xwe derketin. Çeşîtlî sebeba heye. Me gundê xwe terk kir. Bes hesretê me ku em vegerin rokî malê xwe em rûnin û em qehwê xwe bi malê xwe vexwin. Herî dawî li gund sîteyeke nû hat çêkirin. Sîteya ku tê de deh xanî hene li gorî mîmariya herêmê hat avakirin. On vîlla me çêkir ji bo famîlya me mala Hobil. Em hemû ji Ewropa tên. Ji bo vekirina sîteyê li gund merasîm hat kirin. Patrîk Afremê duyem jî beşdarê merasîmê bû û dua kir. Û hemdullah niha ava kirin ev deh weke dibê deh mal in. Gelek kêfa me jî ser xêrê bê wek miftakî ji me re ya. Yanî ev tenê ne bes li bêtfaq em ê hey hey bên. Bi çêkirina xaniyên nû reng û rûyê gund jî guherî. Gund êdî bûye wekî gundekî Ewropayî. Li gelek.